Li hêleke din yek ji mijarên girîng ku îro di rojevê de ye û her kes behsa wê dike, danûstandinên Îsraîl û hikûmeta veguhêz ango hikûmeta Şamê ye. Lê belê Desteya Weşanê a Îsraîlê, kan, agahiyek balkêş belav kir, tê de got, danûstandinên Şam û Îsraîlê xetimîne û hatine rawestandin. Li gor ewê saziyê sedema rawestandin û nebserketina van danûstandinan ew e ku hikûmetê xwestiye gerek Îsraîl ji deverên di bin kontrola wê de ê li Sûriyeyê were vekişandin û Îsraîl jî ev yek qebûl nekiriye. Desteya Weşanê ya Îsraîlê Kan got ku Îsraîl naxwaze peymaneke ewlekariyê lê belê peymaneke aştiyê li gel Sûriyê dixwaze. Li tenişta vê yekê eşkere kir ku Rûsya dixwaze dewriyeyên wê wekî berê li başûrê Sûriyê ango di nava hêzên Îsraîl û Şamê de bigerin. Her wekî da zanîn ku ev pêşniyara Rûsyayê piştî gerandina dewriyeyekê li herêma Tilûl Humur a Quneyterayê tê kirin.